Di operasyoneke ewlekarî ya yekîniyeke taybet ya Yekîniyên Parastina Jin, YPJ, jineke Êzîdî li kampa Holê hat rizgarkirin. Jina Êzîdî Kovan Îdo Xirto got ji gundê Herdanê ye ya girêdayî navçeya Şengalê. Ew 14 salî bû dema ku DAIŞ'ê girte ser gundê wan û tevî malbata xwe hatin girtin. Kovana 14 salî di wê demê de ser destê çekdarên rêxistina DAIŞ'ê dihat îşkencekirin û destdirêjî lê dihat kirin. Waliyê DAIŞ'ê yê Bexdê Ebû Cafer û waliyê Bexdê yê piştî wî Ebû Huzeyfe El Kerxî ew jî destdirêjî lê dikir. Ev her du lîderên DAIŞ'ê jî hatin kuştin. والي أبو جعفر والي بغداد. Lê Bexda Ebû Cafer min bir Felûca. Li wir dest û lingê min girê dida û li min dixist û destdirêjî li min dikir. Du sala ez di vê rewşê de bûm. Piştî ku hat kuştin min dan Ebû Huzeyfa ku ew jî bûbû waliyê Bexdê. Wî jî destdirêjayî û îşkence li min dikir. Ez zarokek bûm û pir digriyam. غصبني هو أول شيء يعني ما ما قبلت أني يعني قلت له قلت له عن أنا أنا طفلة أني. Li gorî agahiyên ku Dengê Amerîka bi dest xistin di nava kampê de ku bêtirî 10 jinên Êzîdî di nav kampê de veşartîne. Kovan dibêje ji bo zarokên xwe dereng ma heya ku nasnameya xwe eşkere kir ji bo YPJ. Ku hemû jinên Êzîdî di nava kampê veşartî de ji ber zarokên xwe nasnameya xwe eşkere nakin. Li kampê ji ber tirsa ku zarokê min ji min veqetînin min nasnama xwe vedişart. سلم نفسي ودوني على أهلي. Jina Êzîdî Kovan niha diya du zarokan e. Daxwaza wê ew e ku vegere nava malbata xwe ku ev 10 sal in tu agahî ser wan nizane. Di sala borî 2023 de Yekîniyên Parastina Jin di nava kampa Holê de du jinê din jî rizgar kiribûn. Tê texmînkirin ku bêtirî 10 jin yên Êzîdî di nava kampa Holê de veşartîne. Zana Umer Dengê Amerîka, kampa Holê.